Wextê ku şexsek Qur'anê xitim bike, Qur'anê xilas bike ya jî bi zaroka xwe bidê xilaskirin, îro zaroka wî Qur'an xilas kir, elimî û xitim kir, bakê der û cîrana wek şahiyekê, wek keyfekê, xwarinekê, tiştekî, îhtîfalekê pê bike, pîroz şahiyekê çê bike, çawa ye gelo? Tiştekî qenca go ehl û malbata wî, xweyê wî, heval û hogirên wî, der û cîranê wî ji bo ku vî kesî Quran xitim kir, Quran xilas kir, zaroka wî Quran xilas kir, elimî Quranê heq e go bakê der û cîrana keyf û şahiyek bixê û dua bikin û Quranê bêne bîra xwe tiştekî qence tiştekî xweşik û spehî ye yanî ne tiştekî dijî îslamê ye tiştekî baş e. Mesela gelek urf û adet û exlaq û tebîet ji nav kafira ketine nav me de yek ji wana ev pîrozbahiya ji bo zaroka salê carekê ku zarok ji bo wa çêdikin bi tirkî dibê doğum günî. Yanî ev ne tiştekî xweş e. Ev di nav misilmana de ev urf û adeteke wilo nîne, di va televîzyona de va filîmê kafira ê filah û yehûdiya di nav me de hengî hatine leyîstin û hatine temaşekirin û hatine temaşekirin ev îşê 60 70 salî de ku însanê ku niha 40 50 salî ye li ber wa filîma mezin bûye û êdî Yê vir jî ji wan elimîn filîmne wilo çêkirin û di mekteba de û di vir û dera dinê de dîtin ji wan doxum gunî çêkirin. Êdî ev jî em çav li wa dikin ev tiştekî ne baş e, ne tiştekî qenc e. Yanî gelek adetê kafira ketine nav me de. Dev ji adeta mir de qanûnê wan bi xwe ketine nav me de. Anayasayê wa, layîqliqa wan, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sozleşma wa, demokrasiya wan, çi pîsîtiyê wan hene ketine nav me de. Rûtbûna wa, tazîtiya wa, bênamûsiya wa, deyûziya wa, pîlajê wa, dîskotê wa, barê wa, pavyonê wa, îçkî, qumar, fehşatî bi çî wa heye hatiye ketiye nav me de. Yanî qanûnê wa hatine nav me ê hemû tiştiyê pê re were yanî. Ev ev ne tiştekî baş e. Ya di malê de sê çar heb zarok hene. Her sal yanî serê çend heyva carekê wê yay zarokekî çêbibê. Tê bê ez ê çêkim. Îro ya vî kurê min e, siba ya vê keça min e, siba ya yekî Ê bakine der û cîrana. Wê dî ew zarok Ew zarok wê mêzênê par ya birakê wî çêkiribûn ya birakê wî ji ya wî xweşiktir çêbûbû. Tiştên ku di a birayê wî de hebûn di a wî de nebûn. Yanî hingî wilo îcab kir, wilo kete derba xwe de tiştin anîn. Sal em ê ya vî çêkin mêzênê çima ne eynî bûyî şikliya wê li wê dirê bidê ber dilê xwe. Yê bê wela bavê min diya min ji birayê min re anîbûn ji min re nanîna. Yan diya îro de îdî tiştekî nû çêbû, tiştekî nû derket diya wî de çêkirin ya par çênekiribûn îdî ev ê par wê bêje mêze di a min de par nebû diya vî de anîn. Ê fotoraf jî, kamera jî, vîdeoyê wa jî tib ji xwe di mîjiyê xwe de qeyd kiriya û ew fotoraf û vîdeoyê jî her tim li ber çavê wî ne dibînê. Ê dimêzêne ku di a birakê wî de, a xwehka wî de tiştekî xweşiktir û godiya wî de tune bûye heye. Ava li vê dirê dibe sebebê nexweşiyê û hesediyê di navbera zaroka de çêbibe. Yanî ev ne ti adet e ku dibê kamê doxum guniyê çêkin. Zaf tiştekî pîs e. Zerarê wê zaf in. Yaw dibê ma çi ama keyfa zarokê me yê were yî. Yaw keyfa zarokê xwe nebû wê bêne. Keyfa zarokê xwe bi tiştekî dî bêne. Her roj jê re pasta çêkim. Ma ila gere salê carekê di wê rojê de bê. Ji xeynî wê nexweşîke dinê wa mûma mûma li dora wê pastê diçikênin û bêdekayî dî pif kinê da. Pif dikine wa mûma ew hilma wa ew pifkirina wa li ser wê pastê dênê û êdî wê pastê li weqa kesê wê civatê bela dikin û dixwin. Min di nexweşî jî jî çêdibê. Ne tiştekî qenc e. Ê piştrê bakine der û cîran e. Ê der û cîran jî divê ku êdî werin destevala nayên, divê ku diyarîkê, hediyekê bênin bi xwe re. Ya wî de ew jî barek e. Wela êdî waya ma filan tişt anîbû divê ku em jî wî tiştî bênin. Em eynî tiştî neynin ava yê bê wela me ji ya wa re biribû wa ji zaroka me re neanî. Êdî bê sebebê dîsa nexweşiyê. Ya barekî ku Îslamê çê nekiriye çima em barê xwe giran dikin? Çima em va tişta em li xwe dikine bar? Yanî tê qeydkirin. Îro mesela di daweta de di daweta de jî em nexweşiya henê heye. Ya tu dibakê xelkê dawet ser çava ji xwe ê ku hat destebane nayê. Helbet wê bi qasî qeweta xwe diyariyekê, perûkê, tiştekî wê bûka we vekê. Destebane nayê. Lê qeyd dikin, didine kamerayê û heta kaxeza de nivîsin filan kes hewqas pere danî, filan kes çêrekek çêkir, filan kes pîlikek pê vekir, filan kes reşadîkek anî, filan kes hilqa xiran, filan kes bazinek, filan kes zincîrek hemû qeyd dikin. Ha. Ew jî dibêje dibê wela ya filan kes min hil pê vekiriye. Naxwe çavê wî lê got siba îdî ya wî çêbû eynî dibê çima min hilqas par ez çûbûme daweta wa min bûka wa bi hilqas kir wî neanî biya min venekir îdî nexweşî çêdibê. Ya û bê kê çi danî bila deynê. Çima qeyd dikin? Çima dine kamerayê? Çima li wê dirê tê eyarkirin û tê nivîsandin? Di mîjiya de jî welo tê nivîsandin. Ya bê kê ji bo Xwedê çi pê vekir bila pê ve bikê bila deynê. Kes nizanî bê kê çiqa pê vekiriye. Ha wela ji wî ne kêmtir im filan kes hilqas pê vekir, bêvan kes hilqas pê vekir. Wela ê filan kes min hilqas jê hêvî dikir wilo nehat. Çê nebû, naxwe wela hej min nake, nizam çi. Ya û êdî ji bo ku min kêm pê vekiriya ne dostê te me. Ya û ez dostê te yî samîmî me ya wê kêlîkê belkî min re nebin. Ez bê neqlê wilo kete derba xwe de. Lê ê wî yê ha zêdetir pê vekir. Naxwe wela evê ha mize xerîb jî bû. Zeh pê vekir evê heyî nas bû. Hindik pê vekir êna xwe îdî em ê ê bê sebê kînê. Yanî zêde zêde urf ne tişt ne pîs û ters ketine nav me de. Ha ev doxum gunî jî ev çopilme jî yek ji wa tişta ye. Ne exlaqekî baş e. Zarokan te di heft salî de heqe got pê bidê li mêjkirin. Wextê ku zarokan te hate çaxê li mêjê te eynî wilo şahiyeke wilo û îhtîfaleke wilo û der û cîran û tiştekî wilo tu ji wê re li dar dixî. Na. Zaroka te bo heft salî heqe tu wê keçika xwe binuxmênê. Ji bo nuxmandina wê tu dibakê der û cîrana wilo keyf û şahîkê tu çêdikê? Na. Mesela em wê wî tiştî nakin. Ji xwe mezin jî dibê em keça xwe nanuxmênin. Kurê me mezin jî dibê em narakine li mêjê. Em dê de zarok e bila ji xwe razê. Ê zarok e çima naxwe di şeş salî de wê şefeqê hê bi tavê de tu wî dirakê çentekî ji wî girantir û meztir tu li pişta wî dikê tu wî dişênê mektebê. De zarok e bila razê ji xwe re. Dibê zaroka kurê wayî 14 salî ya dê diya wê bavê wê dil nahênin ku kurê xwe ji xew şiyar kin. Dibê zaroka bila razî. Lê ji bo wî mektebê, ji bo îşekî, ji bo filanekî radikin. Ya ma emrê Xwedê Teala bi qasî wî îşê dinyayê jî muhîm nayê ya.